Di destpêka vê bultenê de min ji we re behsa teqîneke mezin li Şamê li Mezzê kir. Peyamnêra Rûdawê li nêzîkî cihê teqînê Solîn Mihemed Emîn li gel min e. Solîn dembaş û ew dengê çi teqînê bû Solîn û encam çi bûn? Belê dil bixwîne dema te beş bê dema te baş bê beriya çend xulekeyan ku dengekî gelekî bilind ji Şama paytext hate bihîstin û gelekî qerbalix li nava Şamê de çêbû û di nava hêzên ewlehiyê de û di nava ambulans û nexweşxaneyên li vê derê ji ber ku rewşeke hinekî ne aram heye û tevgereke gelekî mezin ji hêzên ewlehiyê re heye. Ew dengê hatî bihîstîn li gorî ku hêzên ewlehiyê li vê derê ji me re dane xuyanîkirin ku ew deng ji navendeke leşkerî bû li çiyayê ku li pişt min xuya dike. Deng ji wê derê hat ku ew birmahiyên şer bûn hate teqandin ji hêla wan leşkerên ku di wê navendê de hazir in. Ev herêma yan jî navçeya ku ez lê jê re tê gotin Mezzê ye. Li vê derê jî gelek bermahiyên şer li vê derê hene li vî çiyayî ku di heyamê rejîma berê de dihatina bikaranîn. Ji bo wê jî niha ew bermahî hatin teqandin ji hêla hêzên ewlehiya hikûmetê re, hikûmeta niha. Ji bo wê jî agahiyên ku niha bi dest me ev in ku ew bermahiyên şer bûn li gorî wê hêza ewlehiyê ya ku ji me re ragihandî. Dilbixwîn li vê derê piştî ku ev rewşa ku heyî niha li Şamê ku nearamîk heye li vê derê ji ber ku gelekî bermahiyên şer li vê derê her çend roja têne teqandin, metirsî hene ku Îsraîl belkî cehna armanc bigire û piştî ew bûyera ku li Mar Ilyas jî çêbûyî li dêra Mar Ilyas ji bo wê jî xelk li vê derê hinekî di rewşeke psîkolojî ne aram de ne. Ev bûn agahiyê destê min de dilbixwîn. Çiya jî li pişt min xuya ye, li vî çiyayî bûn ew bermahiyên şer yê ku hatîn teqandin. Lê tiştekî li ber çav niha nîne û ew cihê navenda leşkerî jî qedexe ye ku ti kes nîzîkî wir bibe yan jî bigihê wir ji ber ku navendinî gelekî mezin in ji hêzên ewlehiyê re. Yanî Solîn tu ziyan çênebûne, wan bi xwe ew cih teqandine bê ku tu ziyan bigihên kesekî. Belê dilbixwîne dengekî gelekî bilind bû û gelekî ew xuya bû jî di dîmenê ku hatîn belavkirin. Xelkên hewîrdorê wê qerbalix di nav wa de çêbû û belkî ziyanên hindik çêbûn li malên hewîrdorê wê derê. Lê ew li çiyayê gelekî bilind e jî ji bo wê tenê ew bermahiyên şer hatin teqandin li wê navenda ku vale ye hemî çiya ye lê tenê hêzên leşkerî yê ewlehiya Sûriyê li wê derê bi cih dimînin Dilbixwîn. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn, peyamnêra Rûdawê ji Şamê.